22 roj ser girtina deriyê Îbrahîm Xelîl derbas bîn. Vê yekê jî roj bi rojê barê aboriyê şofêrên ser rê asê mayîn xirabtir kiriye. Ji bo vê yekê jî hin ji dewlemendên Zaxo, dezgehê xêrxwaziyê Barzanî bi mawê heftiyekê ye du danên xwarinê ser wan dabeş dikin. Naç hûlê naqede camê re rehmel deybo bên û xwarina me din me, ava me din me, hemî tiştî din me, hemî tişt bo me serbest kiriye em spasiya wa dikî, em geli memnûnî ji wa bes pa hemî tişt ne xwarin û av û tiştê welê ye. Em nizanî telefon jî hêdî nakêşine me hina haş aîlên xwe nîne, hina haş ewêdiyên xwe nîne. Pilên germayê daketîne jêr sifrê. Sermaya dijwar Daxwaziyên şofêran jî zêdetir lê kirîne. Hêvîdarek ya min, hêvîdarek ji wa dikim ji bila ev hindek sayiqên me siyarê wan nexweş in, di hindek betanî metanî daban wa ez dîsa serkeftin ji we re dixwazim û em minedarê wan e û îşila Xwedê Teala çi ca wa keyfa dijmin û neyara li wa neynitin û ez serkeftinê ji we re dixwazim. Ji bo vî yekî jî Dezgahê Xêrxwaziyê Barzanî Plan ji bo dabeşkirina kelûpelên zivistanê li ser şofêran dariştiye. Ku pêdawîstiyên zivistanê li ser van şofêran bêne belavekirin wek ku betanî û her curekî diyê pêdawîstiyên zivistanê di pîlan de ne îşallah di van çend rojeka de ew kemiya betaniya dihê gehite vê dirkê li ser wan jî bêne belavekirin. Li çardehî meha duwazdeya sala raborî Dergehê Îbrahîm Xelîl bi biryara hikûmeta Tirkiya hatiye daxistin. Zêdetirî 12,000 şofêran li Zaxo asê mayne. Ew di rewşeka xirab de jiyan dikin. Di baştirîn rewşa xwe de bi destxistina nanê jiyanê ji bo van şofêran giran bî. Lê girtina derî ew karîgeriye li ser wan a zêdetir kiriye. Lewra çirke çirke ew çaverêyî vekirina derî mayne. Xerîb Mecîd, Rûdaw, Komelgeha Nêvdewletiya Îbrahîm Xelîl.